Lêlê gewrê ez ê rabim mala xwe ji vir barkim. Ez ê werim ber derê we bi dizîka te ji xewrakim. Hinek hediye û diyariya ji te bistînim. Li welatê Bursayê rojê sê cara ji xwe re tewaf kim. Hevalo hûn nizanin navê yara min sorgul e. Bejin zirave wek rihane di mêrga da dişitil e. Min seh kiriye wê danek kotiyê mêra ew bêdil e. Xuda xira bike mala fesada jêra çi gotin li min sil e. Lawiko dîno dilê min dilê miyê. Bejna min şîn dike li devê vê kaniyê. Tu were bi destê min bigire bi revîne. Min qebûl e qehr û zulma vê hêwiyê. Lêlê yarê ez îşev hatim mala bavê te bi dizîka. Min hêdî hêdî derî vekir bi van pêçî û otilîka. Mala bavê te bi min hisiyan. Gotin çi bû te got qey kûze bû hat mirîşka. Lawiko dîno ku da diherî ez bi te ra. Ez ê bi destê xwe giya biçinim ji hespê te ra. Wexta der û cînara gotin keçê ew çi ye? Ez ê bêjim delalê min ji xerîbiyê hatî ma çi ji were. Lêlê delalî ez nexweşim ka carek were ba min. Li ber serê mironê li hemberê min. Wexta der û cînar ji ba me zivirîn. Tu serê li hêfê bilind ke xwe tê xeber min. Lê delalî roja me derkete ji Mêrdînê. Qey te seh nekiribû ez nexweşim nexweşê nav nivînê. Çavê min li rêka hatina te bû yarê. Min seh kir tu çûyî bajarê Sîlvan û Farqînê. Lolo lawiko dîno ez wek hingivê şîrînim. Ma tu nizanî ez ji te pêva kesî nahebînim. Ez ê ravim vê şevê destê te bigirim. Te bînim nava sîng û berê xwe da bihewînim. Lê delaliyê îşev ewre ne sayî ye. Ez dizanim yara min yeka pak û esilzade ye. Min sond xwarî terka te nakim. Heta rihê şîrîn ji laşê min çûye. Lawiko dîno ez keça mêra me ez keça kê me. Ev serê çend rojan e li ser rêka te rûniştî me. Xwezî ji xêra Xwedê ra min bizaniviya. Îşev lawikê me li kîjan malê misafir dimîne. Lêlê yarê ez hezînê badikî bejin dirêjim. Mîna qamişê ave dêrmeyremê çeqil dirêjim. Ez çûm ser şêx û meşayixa min tewbe kir. Heş û aqilê minê hebû evîna te ra ez ê gêjim. Lawiko ez çûm Diyarbekir li van dikane. Tu bala xwe bide min her du çavê xwe kildane. Tu rabe ramûsanek li carê min kerem ke. Tu dizanî ramûsanê min ji te ra hem şîfan e û hem derman e. Ez çûm seyda Xezalê ji ber min revî. Pêşiya xezala min mêrg û çîmen û zevî. Ez son dixwim teşkesî ra nakim yar. Ez ê xwedê tey sorgulî ramûsim bi vî devî. Lawiko tu çûyî welatê xerîb mijbîr neke. Gustîla xwe bavê ba serafa navê min li ser ke. Wexta tu ji welat derketî çûyî xerîbiyê. Cara lê binhêre wek mela li ser kîtabê mitaleke. Lê delaliyê ez û te çûn zozana yaram têda. Zeriyê sibê derket ji rojhelata tavê lêda. Xort û qîza ji xwe re hev hebandin. Hezkirina min û yarê maye
dibin dilê kul da. Lêlê yarê tu qîz û keça xweş axaye, di nava keç û mêran û began da çok daye. Wexta ji wan re sohbet û axiftin dike, fena alim û seyda sohbeta wî tesîr daye. Lawiko dîno navê min keçikê nav Senem e. Ava çemê remdanka xweşe xweşe lemeleme. Eştera dibêjim were min birevîne, bavê min bi dînê xwe fileye, dayika min hecem e. Lawiko navê min Zeriyê nav Besnaye, îro ji bo xatirê te min çavê xwe kildaye. Îşev nîvê şevê û şonda, were miştera sîng û berê xwe destûr daye. Kuriko dîno tu çî xerîbiyê ez ê çabim, rism û pêno xwe bo min bihêle, ez ê pêşabim. Xuda min bikira teyrek ji teyrê sîmir, şevek li ser cîho nivînê te peyabim. Lawiko ez li berekî, tu li berekî, ka were ez û te herin ba melakî, ba miftîkî. Em pirsin gelo çima du serê çê, naçin ba hev, şanabin serbalîkî. Delala min way ji rê tê, xuda bejna zirav ji kaniyê tê. Ez ê xwe bixemlênim herim pêşiyê, bîna rihan û nêrgiz û çiqa xweşê tê. Xuda îro ewrê tariye nabe sayî, xuda pêşiya me rê veke li vî çiyayê. Bira delala min were ba min, wê li min bibe keyf û xêr û şahî. Çiyayê bilind bê berf û bahoz nabe, serfêzê gunda bê kar û berf nabe. Xuda ez ketime bextê te da, jiyan bê yarê qet çê nabe. Çûm zozana konê bavê yara min mezin e, bi xidam û xizmetkar li ser 24 stûn e. Yarê satil havêt mila hêdî hêdî çûye, xidam û qewraş li rexê yarê çûne. Yarê ez bi te re naçim van zozana, ez ê daxwazî bikim ji hemiyê van şivana. Min ji te re sondek mezin xwariye, ji te pêştir çav bernadim tu bêrîvana. Yarê berderê me da neçe, meşmeş neke. Bejna zirav neve ber şitavê xweş neke. Li ba heval û hogirê min şermî neke. Evîna min li ser te ye, derew nîne ne heneke. Ez çûm seriya mala min, xuda bi siya û tehtî. Ez çûm seriya mala min, xuda bin siya wî tehtî. Min dît gewra min bi meşa qaza xulinga ji wê de hatî. Ez çûm pêşiyê min destê xwe havêt reşguliya, min got tu bi ser ser û çavê min re hatî. Yarê zozanê me hêşîne bi lavlav ke, min got tu carek selavek ji min re rêke. Min dil heye werim ziyareta te, ez ditirsim ji dê û bavê te bi min re şerke. Keçê dînê tu li van bêlana diherî, li rex bêrîvana di ber me da tu dibihirî. Çima tu xeyîrî qet te li min nenihêrî, ji evîn û eşqa te re erûniştim min dagirî.
Bêlê yarê her kes ji yara xwe ra selav dişîne. Keçê gundê me hemî li ba dostê xwe rûniştîne. Min ji şêx û mela pirsek kirî, gotin ramûsanê keça helal e guneh nîne. Ez çûm dêrmeyremê hemî baxçene, bermalê me da devî û bikuncîne. Refê qîza hatin min ji wan pirs kir, gotin yara te maye li malê hayştenîne. Lê delalê îşev şeva xêr û bêra, ez ê dua bikim ji te û bav û dayîka te ra. Belkî rehem bikeve qelbê wan herdiya, bêjin hezînê badikî keça me soz beştera. Delalê ez heyrana wan xeberdan û dev û lêvê. Eynika aniya kevel mîna heyva çardeşevî. Ez hingê terka bejna zirav bikim, ava beracê biçike têda derkevin mêr gûzerî. Delalê ez çûm nav eşîrê, çiqa xweş e. Yara min esilzade ye ji malek keleş e. Min bihîsî divên qelenê wê navê min bihîsî divên qelen ji nav me rabû, kî ji kê hezke wan didin hev bi tu quriş e. Xwezî tu îşev bahata mala me bi mêvanî, min bidya yara min diçe tê li eywanê li vê xanî. Min qedrê mêhvaniya te bigirta, miştera şer jê bikire hemî miya û tevî vî beranî. Yarê ka were ber mî û berxa da, yarê ka were mî û berxa dake. Ber me da her û were tu xwe li bake. Tekingê dît mi yarek ji xwe ra girtî, tu were mezelê min bikole min dibin axa sarke. Delalê seriya malê me tev cihok e, binya malê me danîne nîsk û nok e. Ez xudayê alemê daxwazî dikim, kingê yara min were di mala bavê me da bibe bûke. Delalê ev çi bû tevê sibê li hezîn wakir. Tu keçê gundiya ber me da çûn te selav nekir. Xortê gundiya gotin ev çi ecêb hat serê te, ji ber van hevala min gelek şermêş xwe kir. Kurodîno berderê mala bavê me da geza dara geza. Were berderê me da here were bi lez û beza. Eger tu seydvan û nêçîrvan bî, were nêçîra û seyda te xezal e eza. Keçê dînê ez hatim derbas bûm li ber pencerê, çavê min ket ewan bisk û guliyê te gulîzerê. Ez hêvî ji te dikim tu dilê min nehêle, were ez û te bibin Leyl û Mecnûnê dewra berê. Kurodîno bîr û kaniyê gundê me rewneq e, xaniyê bavê lawikê min spî ye du tebeq e. Xwezî ji xêra Xwedê ra miradê me bibiya, bira bata serê min û bira bata ser min Ezraîl bigota mirin heq e. Keçê dînê mişol heye ez bilezim, desmala xwe ji ber gerdana xwe hilde ez bigezim. Eger tu ji bo gunehê xwe li tewbê bigerî, were ba min tu dizanî mirîd tu wî şeyxê te ezim. Kurodîno xeza xwezî baranek pir hatiba, leyê li binê xanî bixista rexek biriba. Li dor mala we ez biçûma batma, bira min têr wê bejn û bala te dîtiba. Keçê dînê min ne war e min ne zozan e,
منه قصر و قوناخه منه خانه درد و کل دل من ترد شاخ ودانه بزانه حکیمی دل من خدای او بخل لقمانه